باش شاگردên hêja wana me îro dîsa ji beşa sêyem e wana pêncem e bi navê pêkanînên sêgoşeyî. Ji xwe me pêkanîna yekem wana borî bir bi navê goşeyên bilindahiyê û goşeyên nizmahiyê. Îro em ê pêkanîna duyem bibin. Pêkanîna me duyem bi navê perçeya goşeyî. Parçeya goşeyî. Çi ye ev perçeya goşeyî? Ger tevahîk ceme hebe wek rûyê bazin be navenda wê o be di nîv eşkêl me çêkirin kevanek li vir hat naskirin bala xwe bidinê ev perçehanê em navê dikin perçeyê goşeyî. Ji xwe ew perçake ji rûyê bazin e di navbera kewkê de ye, di navbera di nîv eşkêla de ye bala xwe bidinê ev nîv eşkêlin û di navbêna kevanekî de ye. Wê demê perçakî perçayeke goşeyî bi me re xuya dike. Ji xwe di perçê goşeyî bi me re xuya dikin. Yek jê perçê goşeyî ê biçûk û yek jê perçê goşeyî ê mezin. Ji bo em wan ji hevdû nas bikin, em dikarin xalekê deynin vê derkê ne. Em bêjin perçê goşeyî ê biçûk bi navê o, a, ne, b tê naskirin. Di jiyana me de gava me re pîtzakê tîne û me re wê perçe dike ji xwe ev perçeya goşeyî bi me re xuya dike bala xwe bidinê bi vî rengî perçeya goşeyî a pîtza bi me re xuya dike. Mero karî wêna vê tevahiya pîtza bike perçê goşeyî. Ji xwe em dikarin wiha jî nîşan bikin bala xwe bidinê anka ev rûyê bazin e germekir perçak goşeyî wê bi vî rengî dibe bala xwe bidinê ev perçê goşeyî ye di ji xwe perçakê ji rûyê bazin e di navbera du nîv eşkêla de yî bala xwe bidin nîv eşkêlin û kevanekî de. Ev jê dibe perçeya goşeyî ya biçûk. Ji xwe ev jî dibe perçeya goşeyî a mezin. Wekî pênase em dikarin wisa deynin perçeyeke ji kê ji rûyê bazin e ji rûyê bazin e. Perçeyeke ji rûyê bazin e. Çilo tê nîşan kirin bi du nîv eşkêlan bi du nîv eşkêlan û kî û kevanekî. Du nîv eşkêl û kevanekî. û kevanekî sînor kiriye. Bi vî rengî pênasa xwe me nîvisan pênasa perçeya sêgoşeyî bala xwe bidinê perçeyeke ji rûyê bazin e û bi du nîv eşkêlan û kevanekî hatiye sînor kirin. Wekî sembol sembola wê bi vî rengî çê dibe o, a, ne, b. Ev jî sembola vê
پرچەیا گۆشەیی. ئا گرنگ ژمارە بۆ ئەم ڕوبەرێ وێ ناس بکن، ئەم چاوە ڕوبەرێ وێ ناس بکن. وەرن ئەمێ bi hevdûre ڕوبەرێ vê perçeya goşeyî nas bikin. Wekî em dizanin ger tevahîk ceme hebe û em wê perçe bikin li çar perçê wek hev. û em perçakî ji wana bibin wek vî perçehanê, ji xwe wê çaxê ev perçe dibe perçeyekî goşeyî. Vala xwe bidinê ev navenda bazin e, ev nîv eşkêl e, ev nîv eşkêl e, ji xwe ev jî kevan e. Wê demê perçak ji rûyê bazin di navbera du nêv eşkêlan de û kevanekî de hat bisînorkirin, ev jir bê perçeya goşeyî. Wek em dizanin ji xwe rêjak di navbera vê perça goşeyî de û di navbera tevahiyê de heyî. Ev rêje bi vî rengî tê nîvsandin. Rûberê vê perçê a goşeyî, rûberê vê perça goşeyî rêjakê bi kê re çê dike bê rûberê bazin. Bi rûberê bazin ve çê dike. Ev rêje wekî hejmar ji xwe em dizanin got ev ji çaran yek, ji çaran yek e. Yani yek belavî çar e. Perçê rengkirî yek e û tevahî bûyî çê çar. Wekî rêje wilo tê nîvsandin yek belavî çar. Bi awakî din em bêjin pîvana vê goşê tê guhertin wê demê pîvana vê perçê goşeyî jî wê bê guhertin. Guhertina wan bi hevdûre ye. Ev pîvana vê goşê û pîvana goşeya bazinî jî rêjak di nav bêhna wan heye. Were em vê rêjê jî bibînin. Pîvana goşeya navendî rêjeya wê bi kê re bi pîvana bazin be. Vala xwe bidinê bê ev rêje çi didime? Ji xwe pîvana goşeya navendî li vir tîk e. Em karin wekî pile em deynin û em karin wekî radyan jî em deynin. Wekî radyan pî belavî di doye. û ji xwe a bazin berê em dizanin pîvana hemû bazin du pîne ji xwe bi pilaş sêsî du şêst. Em encamê bibînin, encama vêna em dikarin wisa deynin. Ev parana wê yek e, ê dûr bi ê dûr re wê pî bidime û li vir jî wê çar pîya bidime. Ji xwe bi sadekirinê pî bi pî re wê encam bi me re derkeve yek belavî çar. Vala xwe bidin her du rêja, vala xwe bidin va her du rêja heman encam dame. Demekî ev rêje û ev rêje heman encam dame bi hevdûre rêjedarîkê çê dikin. Bi hevdûre rêcedarîkê çê dikin ji ber heman encam e. Wermê vê rêjedariyê binivîsî. Rûberê êkê ê perçeya rûberê perçeya goşeyî belavî rûberê bazin
یەکسانی کیژان ڕێژەی ئەvە یەکسانی پیڤانە گۆشەیە ناوەندیە. بەلاوی پیڤانە bazin. Bala xwe bidin vê rêjedariya hanê me ev rêcedarî ji vir anîye. Ev rêcedariya hanê min ji yeksaniya ve herdû rêjedariya. Wê demê ji xwe rûberê ê parçeya goşeyî evaya em dixwazin nas bikin. Evaya nanasa me yê belavî bala xwe bidin rûberê ê bazin. Ji xwe rêgezek hebû ji bo rûberê bazin me nas kiribû jî ew çi ye? Pî rê dan. Pî rê dan. Yeksan. Pîvana goşeya navendî em bi radyan bibin wekî sembol em karin bidênê em bikin omega. Em karin wekî sembol omega bidin pîvana goşa navendî. Pîvana bazin ji xwe pîvana bazin du pîne bi radyan ji ber evana radyanin ji xwe karin bi pilla jî bibim. Li vir em dikarin çeparastê çêkin got me çeparastê çêkir wê rûberê ê got em dixwazin wê mer derkeve. Wê demê rûberê parçeya goşeyî dibe ev dibe yeksan. Bala xwe bidin yeksan çi? Mere çeparast çêke mere çeparast çêke wê ev hevdanî vê belavî vê nabibe. Yani wê bibe omega hevdan pî rêdan belavî du pîya. Got em sadekirinê dîsa çêkin bi vî rengî wê bi me re encam derkeve nîv bala xwe bidê li vir yekeyî nîv omega hevdanî kê rêdan. Wê demê em xwe digihînin rêgezekê wê rûberê vê parçeya goşeyî bime de ew rêgez em sembola se nîşan dikin û em dibe o a n b wek vêna o a n b. Yeksanî nîvê pîvana goşeya navendiyê hevdanî nîv eşkêle dan. û ev rêgez wê alîkariya me bike gava got em bixwazin rûberê parçeya goşeyî bibîn. Wekî mînak bala xwe bidin vê mînaka hanê wekî mînak em karin wiha deyin. Di teşeya jêr de li jêr de em çi bikin? Em dikarin rûberê ê parçeya goşeyî çeya goşeyî ê bi navê o a n b bibîn. Em vê rûberê hanê bibînin. Werin em ê teşeya xwe çêkin. Ev rûyê bazin e. Ji xwe ev goşeya navendî ye. Em nîv eşkêla wê 6 santîma bibin. Em goşeya navendî pî belavî 6 bibin. Ev jî a b n.
وی دمی ام روبری وینات خوازم ایوی پرچیا گوشهید خوازم اب پیوانا وی پی بلاوی ششا برا خشک خویا بکه پی بلاوی شش پی بلاوی شش آبی رنگی افجی پیوانا گوشیا ناوندی تمام وی دمی مرا کاره ریگز خواب حسانی کاربینه روبرا وینام یکسان نیوه پیوانا گوشه ناوندی هفدانی ری دانه ورن امی هجمارا بجی بکن نیو هفدان پی بلاوی شش هفدانی ریدام شخوا ریدام چه قیسه داما ششا سی و شش ام انجام خود درخم بصادق کرنی بالا خوبتنی سی و شش بلاوی ششا چند درد کبه شش بلاوی ددوا چند درد کبه سی وی دمی انجام داوی چه درد کبه سی پی سانتی متر دام و ما بیرنگی ما ناسکر روبرا پرچیا گوشهی شخو پی لورت کاره به هجمارا وی آگو سسی بهنوک 14 بجی بکه وی هجمار تنیب تر درکبه لی آنکا وکی پیتید هی انجام بمره درکتی بوی رنگی ما پیکانینا خوی دویم جی بداوی کر ام هرن پیکانینا خوی سیم آج پیکانین سه گوشهی شخو پیکانینا می سیم بناوی پرچه یکا بازنی پرچه یکا بازنی چاوایی بالا خوبدنی امی تشه آویجی چیکن گر روی بازنه کی جمع هبه ام بین جنکی چیکن جن آبه وی دمی دناف برا جنی و کوانی ده دیسا پرچه یک جروی بازن بمره خویاد که و ام ناوید کن پرچه یک بازنی شخوا آنکا وکوینا بالا خوبدنی اف روی بازنه گرته و سابقه اوصا بالا خوبدنی اف آنکا ناوید به پرچه یک بازنی شخوا اف پرچه بازنی آب چوکه پرچه دن اوه و اوجی پرچه مزنه اوجی پرچه یک بازنی لی پرچه مزنه و اوجی پرچه بچوچکه ویرنگی بمره پرچه بازن خویاد که وکی پیناسه ام دیسات کارن دینن پرچه که دیسا شکیه دیسا جروی بازنه لیوه دربی به چه تسینور کرم بجنک که بجنکی بالا خوبنی افجنه او کوانکی او بجنکی او چه او کوانکی سینور کری او پرچه یکه جکیه جروی بازنه و بجنکی بالا خوبنی افجنه و بکوانکی هاتیه سینور کرن
شخوا وەک ئەم دەبینن دەبێت تشێدە دێ پەرچەی بازنی هەنە ji bo em muajedû nas bikin dîsa em ê xalekê deynin ser wêna û em bi sembola A, N, B perçeya bazinî a biçûk ji xwe ev perçeya din a mezin. Sembola wê jî bi vî rengî ye A, N, B perçeyê bazinî. Piştî me perçeyê xwe bazinî nas kir, dîsa em ê derbas bin rûberê wê, hela em binirin bêrûberê wê çawa tê naskirin. Wekî hûn dizanin, berî niha me rûberê kê nas kir perçeya goşeyî. Ji xwe li vê derkê gote navend gihîşt A û B, wê demê di vî teşeyî de perçê goşeyî jî xuya dike û perçê bazinî jî xuya dike. Bala xwe bidinê ev hemû perçê kê yê ê goşeyî ye. Perçeyê goşeyî. Ev tenê perçeyê bazinî ye. Ger em bixwazin rûberê perçeyê bazinî nas bikin, em ê rûberê perçê goşeyî kê jê kêm bikin, em ê rûberê sêgoşe. Vala xwe din vê sêgoşa hanê, ev sêgoşa li binî. Ger me rûberê wê nas kir, em rûberê vê goşeya hanê, sêgoşeya hanê, em ji rûberê ê perçê goşeyî kêm bikin, wê rûberê perçê bazinî bimede. Ji ber wilo em dikarin wisa bêjin, rûberê wêna çilo derdikeve. Rûberê ê kê? Rûberê perçeya goşeyî, rûberê perçeya goşeyî kêmek. Rûberê kê? Rûberê goşe, sêgoşe. Rûberê sêgoşe. Dema got em rûberê perçeya goşeyî, em rûberê bazin jê kêm bikin, wê demê wê rûberê kê bidime ê perçê bazin. Anka tu pirsgirêk mer dernakeve ji ber ku rûberê vêna berê me nas kiriye, rûberê ê perçê goşeyî berê me nas kiriye û rêgeza wê ew e, bala xwe bidinê ev rêgeza wê ye. Ya em dikarin wiha deynin nîv, omîga, hevdanî, rêdan. Em kê jê kêm bikin? Em kê jê bikin? Em rûberê ê sêgoşe. Divê em rûberê sêgoşe jê kêm bikin. Baş e em ê çilo rûberê sêgoşe nas bikin. Bala xwe bidin me anka, ez ê ji we re rûberê sêgoşe jî nas bikim. Ji bo ku ez rûberê sêgoşe nas bikim, ji xwe rêgeza wê a ku ez dizanim, dibe nîvê bin kê, nîvê bin kê, hevdanî kê, hevdanî bilindahiyê, nîvê bin kê, hevdanî bilindahiyê. Wê demê ez dixwazim bilindahiyê çêkim ji sergoşa B, got me bilindahî çêkir bi vî rengî tîke, ev bilindahiye hêmaya wê atşe, bilindahî, ji xwe ev bilindahiye, ev binkeyê. Bala xwe bidinê binke dirêjiya wê reye û bilindahî atşe. Ji xwe ev jî goşeya navendî ye û bera pîvana wê çi be omîga be. Em dixwazin rûberê ê vê sêgoşê nas bikin. Bala xwe bidinê ez ê anka ji we re li alîkî ez ê nas bikim. Ji xwe wekî rêgez rûberê vê sêgoşa O, A, B. Nîvê binkê çi ye? Re. Hevdanî bilindahiyê çi ye? Atş. Nîvê binkê, hevdanî bilindahî.
ويدمي اف بلنداهيا هاني جو خشك مأملي بنرن براستي او دهندري سيگوشاك تيك ديه دهندري سيگوشاك تيك ديه اف سيگوشا هاني بالا خبدي سيگوشاك تيكه ام دكارن اف بيك انيني مي سيگوشي لسر چك چاوا بالا خبدني اف گوشاوبه اف دب برانبر شخو اف جي جنه دوی سيگوشا تيك ده اف جنه و اف جي برانبري گوشا اوميگاي ويدمي رجاي هري باش آلي كاريا ما بكي رجايا سايني اوميگا چي يكسان برانبر لسر جني برانبر لسر بلاوي جني برانبر اتش جن ري جفرد اسكارم اتش ناسبكم اتش چت يكسانه ب چپاراست شخوب چپاراستاوي ولو مره چيكي وبه را هفداني سايني اوميگا ويدمي روبر اف ريگزا هاني وبه بشكل بالا خبدني ريگزا روبرا سيگوشه او آبه دبه نيوي را هفداني اتش اوه اتش جيد بچه را ساين اوميگا وبفيرنجي وببه نيف را هفدان را دام هفداني سايني اوميگا وافجي دبه ريگزا روبري سيگوشه شخوا اتخوازم فيدك تشكي جوار بيجم اف ريگزا هاني شخوا ريگزك نويج بو ام روبري سيگوشاكي ناس بكن لي تشجمر گرينگ حتا گو از في ريگزي بكاربين رادام شكو هاتيه جهردو كناري گوگوشه ناف خود دگره و ساين اوميگا شخوا او گوشيا نافبرا هردو كنارات يعني دماغو تي دريجيا دو كنارا ناس بكه و بيوانا گوشات نابينا وانده تكارب حساني ويري گزهاني بكاربينش بو ناسكرنا روبري سيگوشاكي ام وگرن روبري پرچا بازن پشتی ما ناسکر روبري گوشه چه مردرکت ام دکارن ویجی بلور بجی بکن نیوه رادام هفدانی ساینه اوميگا ام بالا خوبدني فاكتورا هفبش نابناوان هي نیوه كي فاكتورا هفبشه نیوه رادام بالا خوبدني نیوه رادام فاكتورا بهفبش نابرا هر دواده لورد مينه اوميگا لورد مينه ساينه اوميگا ويدمي ما ريگزا خو آروبري پرچه بازنی جی ناسکر که هلا ام میناکه که لسر ببینن به چاواد بدیسا میناک دیسا ام ده تشیا لجیر ده ام چبکن دیسا امی روبري دیسا امی روبري ایکی ای پرچایا بازنی پرچایا بازنی پرچه بازنی آگو سمبولاوی آ نه بی ببین ورن امی تشیاویج چکن بالا خوبدنی اف پرچه می بازنیه آ ب اف جی نه ام دخوازن آوی روبری نصب ورن امی تشیاخوه ناس بكن بالا خبدني اف تشامية
ev jî perçe baziniyê ji xwe ji bo ku em rûberê wê nas bikin ev rêgeza me ye ji bo ku em vê rêgezê bi kar bînin çi ji mar giring e nîv eşkêl a bazin werin em ên nîv eşkêla xwe çêkin ev nîv eşkêla me ye bera vê derbê nîv eşkêla me heşt satîn be wê çi ji mar lazim be goşa navendî ev jî ji mar lazim e goşa navendî bela vê derbê pî belavî sisê be wê demê ez karim rêgeza xwe bi vî rengî deynim rûbera a ne be li gorî vê rêgeza hanê yeksanî nîvê re dame nîvê re dame omîga kêmek saynê omîga werin em ê bi hejmara bicî bikin nîvê re heşt e gitu wê dam bike wê şêst û çar derkeve hevdan omîga çi qêseyê pî belavî siseyî kêmek saynê pî belavî sisê ev jî omîga ji xwe em sade bikin nîvê şêst û çar çi qêseyê nîvê çara di doyê nîvê şeşa jî siseyî ger em pî belavî sisiya bikin li gorî ku pî sisê bêhnok çar debe li gorî ku nirxê pî sisê bêhnok çar debe ti sisê bêhnok çar de belavî sisiya bike wê yek bêhnok sifir çar bidide kêmek saynê ji xwe pî belavî sisê di wê tabloya goşeyên navendî de wekî nirx kokdama sisiya belavî di duayê wê demê bi hinek hesabkirinê hesan em karin xwe bigînin vê encamê û ev jî santîmetr dam û bi vî rengî me rûberê perçê bazinî nas kir şagirtên hêja bi vî rengî em digên dawiya wana xwe heta wanakî din bimînin di xweşiyê de